Li Hewlêra paytexta Kurdistanê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava bi Yekîtiya Qutabiyan ya Herêma Kurdistanê civiya. Di civînê de mijarên girêdayî bi ciwan û xwendekarên Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê dixwînin, her wiha hemahengî û hevkarî di navbera her du yekîtiyan de hatin gengeşekirin. Ji bo tensîq bêne Kutaviyê Yekîtiyê Kutaviyê Kurdistan li gel Yekîtiyê Kutaviyê Rojava ji bo teawun ziyatir bêne wana çêbibe û bo meşakilê teleba nas bikin û çareser bikin va mişkîla û ji bo karê xwe pêş bixin di dahatû de yanî. Di semînarê de me behsa çend pirsgirêkên ku têne pêşiya me em dikin ji wan jî Aliyê qebûlkirinê ya ku çawa xwendekar têne qebûlkirin li zanîngehê û bi taybetî pirsgirêkên girêdayî ziman ku xwendekarên me bêhtir ji wan e bi erebî xwendine û gelek em muşkilat dibînin di vê aliyê de û her wiha wa birêzan jî amadekariya xwe dane xuyakirin ji bo alîkariya me bikin ji hemû di va xalan de di wa xalên dî hemû xalên dî ku dema pêş em dimînin û. ئەمڕۆ مەکتەبی سکرتاریەتی یەکێتی قوتابیانی کوردستان لەگەڵ ڕێکخراوی خوێندەڤان و جوانین ڕۆژئاوا کۆبوونەوەیەکی لێکتێگەیشتن و هەماهەنگیەکی زیاترمان لەبەین یەکتر بوو بۆ ئەوە بوو کە ئەو قوتابیانەی کە لێرەن زیاتر ئەرک و ئەو ئەرکانەی کە لەسەر ئێمەن بۆ جێ بەجێ بکەن و ئەو داخوازیەکانیان داخوازیەکانی خۆیان بۆ ئێمە ڕوون کردۆتەوە و هەوڵ دەدەن ان شاء اللە هەرچی کێشە و گرفت هەیە بۆ قوتابیانی ڕۆژئاوا.